هەواڵنا دەورە ئەکادمیە شەید چیلان بداوی بوو لەسەر ئەساسی پەروەردەیەک و هەواڵە دیت لەوێ دەرێ ئەم پیشێ بداویکردنا vê dewrê tevayî hevala pîrûz dikin. Li vê em şûreşên mezin pêktînin. Şûreşa me ya yekemîn ya siyasî ye ku em statûya Kurd di rojhilata navîn de, di dunyayê de, di çerçeva zagunan de em bi dest bixin hebûna Kurd misûger bikin. Viya heya astekê me aniye, kantonên me azad bûne, niha êrişî ku çê dibin di çarçûva neqebûlkirina vê statûyê de çê dibin. Şûreşa duyemîn, şûreşa parastinê viya jî heyanê astekê me anî. Civakek, gelek eger nikaribe xwe biparêze, hestên xweparastinê têda çê nebin, xurt nebin, şerê gel ê şûreşgerî pêş nekeve, ew civakeke ne ehlaqî ye, civakek ne polîtîk e. Bi rastî di pêvajiyê şûreşê Sûriye û Rojavayê Kurdistanê de gelê Kurd bi awayekî bê hempa beşdarî vê şûreşa parastinê bû. Keç û xurtên me yên hêja, malbatên me yên hêja, beşdarî vê xeta parastinê bû, şûreşa parastinê bûn û îro YPG mînaka xeta parastina cewherî ne. Şûreşa jin di Rojavayê Kurdistanê de û bi gehê şûreşa Rojava viya êda dunya jî tev qebûl dike. Li ser vê esasî astekî şûreşê me pêş xist, ket û tekuşîna ku hatî dayîn niha dunya tev vê yekê qebûl dike, pê îtiraf dike. Ser vê esasî em ji hevala ra serkeftinê dixwazin. شهیدنامه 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 زنجیران آزادی زنجیران آزادی شارب دبنگها پارادیک مایا جواکا دموکراتیک اکولوژیک آزادی زایندیده جبو سوریه که دموکراتیک یه پژره همو حوالین خواه یه تکوشینه ساز ددم سرکفتن دیگه وارشی يابا بيت راجي الشركة كاتر نبالة يابا تشردية شتي لو خرق